Bêhtir guftûgo li ser vê mijarê. Mêvanê min ji Brîtanyayê endamê Komîteya Siyasî Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Mamoste Zara Salih li gel min e. Mamoste Zara dem baş. Dem baş. Belê Mamoste Zara gelek guftûgo û gotin û guman derketin li ser vê êrîşa Tirkiyê li ser DAIŞ'ê li Bakurê Sûriyê li deverên Rojavayê Kurdistanê. Gelo bo Kurdan ev êrîş wateya wê çi ye? Helbet ev êrîşên dawî cihê şermezarkirinê ne ba hemû Kurdan lê baweriya min de armancê wê cuda ne çi ê Tirkî jî çi ê Amerîka jî di vê wateyê de. Weke em tev zanin çareseriya leşkerî her û her wê dûrî rewşa Sûrî be ji ber ku tev civata navdewletî dixwaze bireke siyasî vê çareser bike. Loma jî ew derfetê nade Tirkî ku wan deverên aram di hundirê Sûrî de ava bike li gorî wê armanca Tirkî. Tirkî armanc navê cî hebûn bin navê DAIŞ de îro pêk tênê û îro pê ew şerê xwe berê vegeran dijî Partiya Karkerên Kurdistanê û bi taybet dijî Kurda lê di baweriya min de em weke Kurd wê em ê nikaribin karibin roleke sereke bilêzin di vê vê derbarê vê va em êrîşa me çi ku ev ne biryareke navdewletî ya bêhtir razîbûna Amerîka dixwaze. Loma îro jî tiştekî dî heye, faktorekî dî heye ku îro Kurd cihê baweriyê ne ku Amerîka îro biriya biriya hêzên Kurdî çi Pêşmerge çi YPG îro şerê DAIŞ dike. Loma ew wê derfetê nede Tirkî ku derbasî Sûrî bibe û heta dawî van êrîşan dijî Kurdan bike. Baweriya min dawî ev bê. Yanî yanî mamoste Zara Tirkiye dixwaze razîbûna Amerîka werbigire ji bo çi? Wê got ez ê êrîş bikim dijî DAIŞ lê êrîşê wên jî nîvê wên dijî dijî Kurdan bû. Wateya vê çi ye? Dixwaze Amerîka bi çi razî ke? Belê helbet em tev zanin ku ku Tirkî tê tevanbarkirin bi alîkariya DAIŞ û DAIŞ serbestî di welatê wê re diçe derbasî Sûriyê dibe. Amerîka xwest ji dest Tirkî bi tevlî di va vên hêzên navdewletî bike ku ew jî şerê DAIŞ bike bi awayekî leşkerî. Heta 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 niha wa rojê çû jî Tirkî heta nedixwest tevlî vî şerî bibe. Îro weke dibe berjewendiyên her du terefa hatin pêkanîn. Amerîka Tirkî razî kir got çavê xwe hinekî girt ji lêxistina vê ji PKK'ê re û Tirkî jî jê re baş bû ku ew berjewendiyê xwe ku pêr rewşa xwe yê hundir û serî de di hilbijartina de AKP bi ser neket hilbijartinên nû li pêşiya we hene dixwaze îro dengê van neteweperestên Tirk jî bi xwe ser xwe de bêne ji bo wilo jî êrîş berdane ser PKK'ê. Di baweriya min de ev razîbûna Tirka kete wê wateya ku îro Amerîka xwest Tirkî tevî DAIŞ'ê şerê DAIŞ bike bo wilo jî ev hevpeymana ha bawerî bawer nakim herê serî weke ku Tirk dixwazin. Belê. Amerîka her tim li hevpeymanek li şirîkek digera li ser erdê ku pêre peywendiyê bike di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Gelek ez bêjim alî hebûn ku karibe bi ware peywendî bike wek PYD meselen lê digotin ew jî di nav lîstên terorê de ne. Tirkî, gelo derbasbûna Tirkî di nav erda Rojavayê Kurdistanê de kare we bixe wê bijardeyê de ku ew bibe hevpeymanê Emrîka li ser erdê di şer de? Di baweriya min de wê wê Tirkî nikaribe bi vê rolê rabe ew rola ku îro PYD yanî hêzên leşkerî yê PK yê PJ pê dirabin. Çiku hate piştî tecribeya Pêşmerge û YPG Amerîka di wê kete wê suretê de ino wê Kurd karibin bi vê rolê ji serbestî rabin ji ber ku berjewendiyê Kurdan jî di vê meselê de heye. Ya di dua derbasbûna Tirkî hundirê Sûrî û çêkirina devereke aram û ku karibê şûna hêzên Kurdî bigire baweriya min de erêkirineke NATO jî jê dibe û navdewletî jî dibe. Ev tişta hat Amerîka ji Tirka re erê nekiriye û û armancên Tirkî berî niha jî heye ku ew dixwaze armanc bibe berê xwe bide rejîma Sûrî ku rejîma Esed bide erdê. Lewma nakokî di vir de heye. Lo ev mesele naçe serî li gor Tirkî dixwaze wê Tirkî nikaribê wî cihî bigire wê rola ku îro YPG, PYD li hundir wê Kurdistana Sûriyê vê şerê DAIŞ dikin. Belê, belê, belê Mamoste Zara Salih, endamê Komîteya Siyasî Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ji Brîtanyayê li gel me bûy. Gelek spas.